Em ê qala filmekî bikin. Filmekî bi navê Afrîner ku mijarayî bi rastî jî balkêş e, niha fragmana wî dawî derketiye. Em binerin bêka ev filmê Afrîner derbarê çi de ye. What's heaven? It's a peaceful place in the sky. Are you going to heaven? No. You gotta be a good person to go to heaven. Then we're the same. We can't go to heaven because you're not good. And I'm not a person. Filmê ku jê fragmana dawî hate weşandin wê de 29 îlonê de li hemû cîhanê bikeve vîzyonê. Senaryoya film ji aliyê Gareth Edwards ve hatiye nivîsîn û lîstikvanên wekî John David Washington, Ken Watanabe, Sturgill Simpson, Alison Janney û Madeleine Yuna Wallace di filmê pevxistina zanistî de cîgirtine. Mijara film di pêşerojê de diqewime ku qala şerê nijada mirovan û hêzên hişê çêkirî dike. Mijara hişê çêkirî bi taybetî di van salê dawî de di serî de teknolojî, wêje, zanist û sînemayê di gelek qadan de balê dikişîne ser xwe û rê li ber berhemên cihêreng vedike.